تەوی ڕەوشە شەڕ لە ڕۆژاوای کوردستانی لێهین هەولێن پێشخستنا مرۆڤان بەردەوامن. لە باژارێ حەسەکێ یە ڕۆژاوای کوردستانی کامپانیایەک ji بۆ بەلافکردنا çanda pêkvejiyanê ji aliyê tevgera xwendekarên Kurd ve hat destpêkirin. Rêveberê tevgerê dibêje ku kampanyaya wan bo dema 45 rojan berdewam dibe û di çarçoveya wê de 5 workshop tên li darxistin. Projeya me dest pê kiriye me hûn nîvekê dirêj dike di nav xwendekarên zanîngeha Hesekê de em ê karê me wê berdewam bin di vê mehûnîvê de. Hemla me jê ser silm ehlî ayşil müşterek adala intixaliye tesamüh gelek muhadarat di nav de hene di dawiya wê de broşoratê tewa yekceme hene ew jî wek navaroka van semînarek tên dan û ew jî li ser broşorata bên çapkirin û belav bin di kolîceyên zanîngeha Hesekê. Ev workshop bo dema 3 rojan berdewam dibe û tê de 12 xwendekar fêrî çawaniya danûstandinê dibin û dadmendiya veguhêz jî nas dikin. Danûstandinê di nav civaka xwendekaran li zanîngeha Hesekê ev werşa me 3 roja berdewam kir tê de me 3 muhadara midan li ser pêkvejiyana aştiyana û li ser çanda borandinê û li ser dadmendiya veguhêz me karî bû em 12 xwendekaran ava bikin ku karibin vê çandê li nav xwendekarên zanîngeha Hesekê belav bikin. Xwendekarên beşdar di vê workshopê de dibêjin ku wan gelek sûd wergirtiye û bank li xwendekarên din jî dikin ku tevlî çalakiyên wisa bibin. Xwendevanekî zanîngeha Hesekê de û şagirtek di vê xolê de me gelek fêde kir di vê xola hanê de ser gelek wara dwarê mufawedata de dwarê silmil ehlî de em gihaştin tiştî gelkî bi fêde em îro karibin fêdakil xwe bikin em van tiştaniyek me girt em bigihîn ê dora xwe. Cara ewlî li bajarê Hesekê wek vê werşê çê dibe û werşa me gelkî baş bû û çî bû em bihêvîn çi tulabê hebin bên wek li van werşa hazir bibin werşa me gelkî xweş bû yanî ser wedayê me ana yanî gelekî baş ev werşaya çêkirin. Dibe ku girîngtirîn tişt ku xwendekar di van workshopan de fêr dibin ew ku çawa fêrî danûstandin û çareserkirina nakokiyan bibin. Bi taybet di vê rewşa niha de ku nakokî di navbera aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de zêde dibin. Muhyiddin Hüseyin, Rûdaw.